Seyda gotiya mayê ku Ceylan îcat kirî Seyda ma cihî cehennemê cennete çawa ye? Baş e baş e. Ev pirseke zaf baş bû. Ewlo qemera naxwahre. Na Seyda rast. Ma tu nekidî jî nêzîk nake. Di dê Seyda xweş e. Na hewlo karê tekela hewlo tehda. Ha baş e. Baş bû Seyda. Tamam. Ha. Vêga ê ku ev ceyran çêkiriya yekî kafir e. Yê ku ev telefon ev înternet derxistine kafir e. Û vaye însanê dinyayê hemû ji vê ceyranê menfîetê dibînin. Ê ku ev bilgisayar, ev înternet, ev telefon, ev Facebook çêkiriye mesela niha em pê vê weşana zindî vê xizmetê dikin. Însanek kafir in û xelk îş û karê xwe û xizmeta xwe pê dike. Gelo ji van re xêr diçe yan naçe? Xêr naçe. Xêr mana çi ye? Xêr ew e ku êdî piştî mirinê Xwedê Teala cennetê bidiyê de. Mana xêr ev e. Xêr jê re tê mana wê çi ye? Yanî piştî mirina wê anê cennetê. Yaw însanekî ku baweriya wî bi Rebbê alemê nebe, baweriya wî bi kîtabê Xwedê nebe, baweriya wî bi pêxemberê Xweda nebe, baweriya wî bi roja qiyametê nebe, Baweriya wî bi qederê nebe. Baweriya wî bi kîtabê Xweda, bi dînê Xwedê gava nebe û jê re ne teslîm be. Ew însan kafir a, ne misliman a. Ew hingî di axiretê de emelê wî xêrê ku li vê dinyayê qenciyê ku kirine hemû dişewitin. Heta ku li axiretê Xwe Teala jê razî bibe û rehma xwe lê bike wî bike cenetê de şertê wî çi ya? Ellezîne amenû we emîlû's-salîhatî. Mesela di Quranê de hemû caran wilo dibêje, Ku îman anîbin û emelê salih kiribin. Naxwe wextê ku şexsek îmanê newênê, yanî baweriya wî bi dînê Xuda nebe, pêxemberê Xuda qebûl neke, kîtaba Xwedê, şerîeta Xwedê, Quranê qebûl neke, divê ku îmana wî bi hemû pêxembera hebe. Pêxemberê ku Xwedê navê wan ji me re gotiya, divê ku em hemû wan bawer bikin. Lê belê dî pêxemberê dawiyê û kîtaba dawiyê Quran û Muhammed aleyhisselatu vesselam divê ku em li pey şopa wan bin, li pey rêça wan bin. Şerîeta dawiyê Quran a. Dînê ku pêxember aleyhisselatu vesselam ji me re anî ji cem Xwedê divê ku em li pey wî herin. Wextê ku vana bawer neke hingî Xwedê Teala roja qiyametê rehma xwe lê nake cihê wî ceheneme ya. Lê belê ev însanê kafir Ê ku dînê Xwedê qebûl nake, kîtaba Xwedê, şerîeta Xwedê qebûl nake, baweriyê bi pêxemberê Xweda nayêne û ev xizmet nin kirbin ji însanan re heqê vê qenciya wî di dinyayê de Xwedê Teala didiyê de. Lê belê li axiretê nadiyê de. Di dinyayê de wê bidiyê de mesela wê Xwedê Teala halê wî xweştir bike, zengîn bike, Wê Xwe Teala rizqê wî farihtir bike. Wê Xwe Teala gelek nexweşiya ser bidê alîkî. Wê Xwe Teala bedena wî saxlem ke, emrê wî dirêj bike. Yanî Xwe Teala li vê dinyayê wê heqê qenciya wî bidê da lê li axiretê jê re nîne. Lewra însanekî ku bawer neke bi hebûna qiyametê û cenet û cehnemê wê çawa êdî Xwe Teala wî bike cenetê de. Wek em ê halo bêjin, mînakekê em ê bidin. Ana ez ji te re ney baş im. Mesela ez û tu ne lo. Ez neyartiyê bi te re bikim û ez zerara te bidim, zerarê li te bikim, ez henekê xwe bi te bikim û ez jî ji te re ney qenc bim, lê ez hinek însanê dinê re ez jî qenc bim. Ma êdî tê hej min kê? Tu hej min nakî. Erê ez jî ji xelkê re qenc im. Lê ez ji te rê neyê qenc im. Ez neyarê te bim, ez neyartiyê bi te re bikim. Ava êdî hingî tu qenciyekê li min nakî. Tê pereyê xwe, tê xaniyê xwe, tê ereba xwe bidê min. Na, tu nadê min. Ê ez însanekî zaf qenc im. Ez ji xelkê re ez ê qenc im. Piştî ku ez ê ji te re neyê qenc bim, tu bi xwe qencîkê li min nakî. Dewletek yek rabe, mesela ez ê li ber dewletê rabim. Ez ê neyartiyê bi dewletê re bikim. Dewletê dinyayê. Yekî milet rabû, miletê wa rabû, mesela ez ê di wê dewletê de ez ê rabim, bi mezinê dewletê re ez ê herbê bikim. Ez ê neyartiya wê dewletê bikim. Ez neyartiya anayasa wê dewletê bikim. Û ez neyartiya beyreqa wê û eskerê wê, polîsê wê ez bikim. Ava li ba dewletê ez nebûme teror, belê, ez nebûme sûcdar, belê, lê ez jî ji xelkê re zaf qenc im ha, ez jî zaf baş im. Yanî ji gundiyê xwe re, ji hevalê xwe re, ji der û cîranê xwe re min zaf xizmet kiriye. Zaf alîkariya wa dikim. Gelo ev dewlet yê welê min ceza bike yan min ceza nake? Wê bêje wela ez ê te efû bikim min ji bo ku tu ji xelkê re yî qencî. Na min efû nake. Çi qasî ji xelkê re qenc bim. Gava ez î ji wê dewletê re neyê qenc bim dewlet qenciyên min nake, dewlet min efû nake. Dewlet tu madalyaya bi min ve nake. Tu meaş û rutbeya bi min ve nake. Haydê Rebbê alemê jî Dibe ev ebdê min, ev însanê min piştî ku baweriyê bi min newênê, baweriyê bi îlehtiya min û Rabbîtiya min newênê, baweriyê bi pêxemberê ku min jê re şandî bawerî pê neke, baweriyê bi şerîet û qanûna min û kîtabê min neke, baweriyê bi cenet û cehenema ku min çêkiriye bawer neke, baweriyê bi roja qiyametê newênê, baweriyê bi melaîketê min newênê, baweriyê bi pêxemberê min, kîtabê min newênê. Ez rehma xwe lê nakim di axiretê de. Dibe ku ji we re qenc bê, lê ji min re nê qenc e, neyartiyê bi dînê min re dike. Ya mane ku yekî neyartiyê bi te re bike, ma tê hejê kê? Tê ji berîka xwe pera derxê tê bidî de? Na. Erê ji xelkê re qenc e, lê ji te re nê qenc e, neyarê te ye. Êdî em jî Wexta ku em li neyartiyê bi Rebbê alemê re bi dînê Xwedê re em neyartiyê bikin, çiqa me qenc jî bin ji xelkê re, em ê ji Rebbê alemê re neqenc in. Qenciya mezin ew e, lê Rebbê alemê bê welakinnel birre men amene billahî. Qencî çi ye? Ew ê ku îmanê û baweriyê bi kîtaba Xweda û bi dînê Xwedê Teala bênê. Wextê ku vê qenciyê neke evan qenciyê din hemû neleyê ne, pûç in. Erê.